Bi rêya Aştî û Azadiyê civînek li gel Wezareta Danimark encam da û behsa mijarên girêdayî bi Sûriyê kir û bang li hikûmeta Danimark kir da ku ji biryara xwe ya nidirêjkirina nasnameyên niştecîbûna panaberên Sûriyê vegere. Nivîsgeha Pêwendiyên Derve ya bi rêya Aştî û Azadiyê civînek li gel tîma beşê Rojhilatê Navîn di Wezareta Derve ya Danimarkê de li ser bernameya Zoom encam da ku ji aliyê Nivîsgeha Pêwendiyên Derve ya bi rêyê ku her yek jê Hevrêzkarên nivîsgehê Hewa Se'dûn û endamên nivîsgehê Corc Gewriyê û Siyamend Haco beşdar bûn. Ji aliyê tîma beşê Rojhilata Navîn de Wezareta Derve ya Danimarkê de her yek ji Marcos Catres berpirsê beş û endamên nivîsgehê Troels Mats beşdar bûn. Di civînê de jî behsa armanc û sedemên damezrandina Beraya Aştî û Azadiyê hate kirin. Derbarê biryara hikûmeta Danimarkê ya vegirandina penaberên Sûriyê û Nedirêjkirina nasnameyên niştecîbûna penaberên Sûriyê bi rêya aştî û azadiyê bang li hikûmeta Danimark kir da ku ji biryara xwe vegere ji ber ku îro aramî li tu deverê deverê li Sûriyê peyda nebe, nexasim ku endamên Vîzgeha Ragihandinê ya Bereyê jî li bajarê Dêrikê roja pêncşemê rastî girtin û lêdanê hatibû. Ji aliyê xwe ve tîma beşê Rojhilata Navîn di Wezareta Derve ya Danimarkê de got ku rewş li Sûriyê pir xirab e û Danimark li gel Yekîtiya Ewropayê û Wilayetên Yekgirtî kar li ser sifikkirina êş û azarên miletê Sûriyê û rûniştina rejîma Sûriyê li ser mêza danûstandinan dike. Serbar kir ku biryara hikûmeta Danimark netêgihiştineke medyayî dirust kiriye û dê hikûmeta Danimark li rewşa penaberan ji nû ve vegere bi taybetî yên ku dirêjkirina nasnameyên niştecîbûna wan hatine redkirin.